Bajarê Duhokê ew navend ewa ku li ser astê Herêma Kurdistanê mezintirîn rêwresmên bîranîna serê sala Aşûriyan lê dihêne encamdan. Di îsal de jî Aşûriyan bi rêpîvanekê bi dirîşmên xwe yên netewî û keltûrî ev bîranîne sax kir. Lê di îsal de zêdetirîn daxwaziya wan tekezî li ser dikir, diristkirina parêzgeheka taybet bi wan vebû li sinûrê deşta Neynewa. Rê pêvane wek mesîre ye piştî hingê me ahengekê merkezî ye her li Dihokê. Taban me yê elimandî xelkê xwe ku sala notod ta vigavê em salane ev rê pêvane em em tecdîd kin cara. Taban daxwazek sereke were giring ew bî ku Danana parêzgehek li deştê Nînewa daşên ev parêzgeha bite cihekê taybetmendî bû bo van kêmneteweyê û bigehine armancê xwe. Taban ev armanca û ev daxwaze jî qanûnî ye û destûrî ye, ne rêkê qanûn ne dijî qanûn ne dijî jî. Weke nerîtek di mawê 12 rojan de Aşûrî çalakî û ahengên cuda encam didin bi sîmayekê keltûrî. Xwarineka taybetmenda keltûrî jî bo vê bîreweriyê heye. Gelekê teyn Aşûriyêt me ew va cilka çêdikin û tiştekê gele law çêdikin yanî bo tiştekê nîşan e bo me ev cilke wextê em çin bo me ew dîkin yanî dirist dikin. Gelek kevne e û cih hem tînin cihî bes ne cihî ew lazim hemî yanî piçikî spî bin û keşk û gel gel lehem yanî gel giştî ev ye mukewînatê wî hindek şelxem didanin gel wan hindek bê şelxem û bes gelekî tamê wî xweş e adeten em munasebat bes çêkin. Piştî du salan cardin Aşûriyan cejna serê sala xwe li bajarê Dihokê bi rêpîvaneka noçûnê sax kir. Rengê ev wê yekê bigehînîtin ku êdî Aşûrî gehiştîne wê bawerê ku metirsiya çekdarên DAIŞ'ê li ser jiyana wan nîne. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.